Partiya Saadetê Kongreya Asayî Heftemîn li Enqerê durist kir. Gelek kes beşdarî vê kongreyê bûn. Serokê Giştî yê Partiya Saadetê Temel Karamollaoğlu di nav 965 dengên delegeyî da 962 deng girt û cardin bû serokê Partiya Saadetê. Karamollaoğlu di kongreyê da li ser rewşa siyaseta Tirkiye rawestiya û got Partiya Desthilat AKP li Tirkiyê êdî emrê xwe tewa kiriye. Karamollaoğlu li ser arîşa Kurd jî rawestiya û got ev mesele bi xwînê na bi xeteka demokrasiyê çareser dibe. Kurd û Tirk em nikarin ji hevdin cuda bikin. Çareserîya meselê bi ewlekarî nabe. Yek û çareseriyê bez de ewlekariyê da dibînin, diyar e ku meselê tê negihiştîne. Çareserî di civakî siyasî, derûnî, aborî û reformên nû de ne. Aramî û aştî bi xwînriştinê nabît, bi danûstandinê dibît. Partiya Saadetê di çareserkirina pirsgirêka Kurd da xeta demokrasiyê derdixîne pêş. Serokê Şaxa Amedê yê Partiya Saadetê Fesîh Bozan jî ji bo arîşa Kurd rêya demokrasiyê nîşan dide û wiha dibêje. Ev 5 salê xwîntê rijandin kuştinê ev mesela safî nebûye. Çünkü her xwîntê rijandin dijminantî mesafe orta insana zêde dibe. Ji bo vê tab û mesrefa ji bo kuştinê tê safî hajemiş kirin. Ji bo barîşê wata eger em safî bikin ve huzurê wer vê bölganê. Vê mesela hani mesela me kurmanca gere em nav xwe safî bikin. Em nav xwe bipeyivin. Yani Türkiye, Irak, Suriye, İran, em bibêje Berzanî ve aşiretê me kurmanca din giştek em carbekir barış ve kardeşlik konferansı em çekni. Vêra hani va problemê xwe em bipeyivin, em nav xwe safî bikin. Çünkü hakê kurmanca îro hakê Tirka, hakê Farizê, hakê Ereba çê hebe ew hakê kurmanca jî heye. Partiya Saadetê daxwaz dike ku êdî AKP bila ji kar dest berde ji bo ku kêşeyên Tirkiye AKP nikare çareser bike. Eyüp Demir, Deng Amerika, Ankara.